Xwendekarên dibistana navîn di gelek ji Rêxistina Serketina Gencan anko Junior Achievements fêr bin. Ev navend wekû moleka bazaran hatiye çêkirin. Dema xwendekar tê vê dê em ji we re xweş dikîn. Berî biçine bazaran, xwendekar li ser wî kesî dixwînin yên ku bo rojekê jiyana wî birêve bibin. Em sînaryoyê rast didîn wan yê ku ew 24 salî ne û hevjin û zarokê wiha ne. Em pera didîn wan û divê ew bizanin çawa hemû mehê jiyana xwe bi vê pera rêve bibin. Ez dayika 34 salî me, du zarok min hene. Her xwendekarek wekû kompûterekê bi kar dîne, da planekê ji bo parê xwe dînin. Gelek ji wan matmayî dimînin. Piştî 14 saetên xwendina zanabûna darayî, xwendekar fêr dibin çawa budceya xwe îdare bikin, di gel îdara banqê û bacê. Me 4 milyon xwendekar li Amerîka hene û her wisa me nêzî 10 milyon li seranserê cîhanê jî hene yê ku fêrê zanabûna darayiyê dibin. Ev program hevalbendî digel Enstîtuya Darayî ya bi navê Capital One heye. We also truly believe Ez bawer dikim zanayariya darayî girîng e, wekû xwendin û nivîsandinê ye. Her wisa jî matmatîk beşekî mezin e ji sîstema perwerdehiyê ku dihêle xwendekar di paşerojê de serkeftî bin. Karmendên Capital One her wisa wekû mamostayan ji bo vê projeyê kar dikin. Bills and managing. Îdara paran ji wê ku diyar dike zehmettir e. Mihemed dibêje, ew keyfxweş e ku fêrî zanabûna darayî bû berî dest bi kar bike vê havînê. This taught me not to waste my money. Ez fêr bûm ku parên xwe bêsedem belav nekem. Merc niye ku tiştî nû baştir bît. Baştir e dirava qezenc dikey, kêmtir terxan bikey. Ev zanabûnek e ku birêvebirên programê hîvî dikin di bîra zarokan de bimîne ta ku mezin dibin. Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.